Eûzû billahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah vesselatu vesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 211. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we tevo be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa fazîleta rêvaçûna bol mizgefta va. Mû bi rêva biçe mizgefta, biçe nimêja cemaet, ka xêra wê, fazîleta vê çi ye, me behsa vê dikira. Behsa me mabî nîv temam, temam nebibî. Em gihabî hedîsa 1059ê, 1059ê, Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu, ji Ebû Hureyre hate neqilkirin ev hedîsa he, dibêje, Enne Resûlellahî sallallahu aleyhi ve selleme qal, Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu vesselam hûlî got, Ela edullukum ala ma yemhullahu bihil xetaya ve yerfe'u bihil derecat, Ez tiştik welî nîş şanê hewe nedim ku, tiştik welî tiştik welî ji hewe re nebijim ku Xwedê bi wê dewlet serê wê xetayên hewe, gunhê hewe mehû bike, sîl bike û paqij bike, ve yerfe'u bihî derecat bi wê derecên hewe bilind bike. Ez qey tiştik hûrî ji hewe re nebêjim e. Qalû bela ya Resûlallah, gotin belê ya Resûlê Xwedê ji me re bêje. Û qale, Pêxemberê Xwedê hûrî got, Îsbagul wudû'i alel mekarîh ve kesretul xuta ilel mesacid ve intizarus selati ba'des selah fezalikumur ribat fezalikumur ribat. Rewahu Muslim. Mana wê çi ye? Got, Îsbagul wudû'i alel mekarîh. Yanî çiqa hûn tengê de jî be, mesela tengê de jî bî, weke mesela of germ be yan jî of gelik cemidî be yan jî mesela Yanî wextê hewa nebe, tehlûke de jî be, yanî tişta yanî li hewa zehmet jî be, hûn nimêja xwe, hûn destmêja xwe spehî bigirî. Welew ku yanî mane hebin jî, yanî tiştên zehmet hebin jî, hûn destmêja xwe spehî bigirî. Yanî destmêja xwe yanî munasib bigirî. Ve kesretul xuta ilel mesacid, hûn gavên zêde bo vî jî bol mizgefta vo. Mana wê çi ye? Hûn ji derê dûr Werî mizgefto, werî mizgeftê. Mizgeft yanî hûn ji mizgeftê dûr jî bî, dîsa hûn cemaetê cemaetê nebûrînî û hûn wê wê rêya dûr qeta bikî beyî biçî mizgeftê. Wentîzaru selatî ba'de selah, piştî nimêjekê hûn bimînî hîviya mêjek de. Yanî ko kengê, piştî em jî mêja sipê kir, ko kengê mêja nîvroyê bê. Hewa mêja nîvro kir, ko kengê mêja Esrê bê. Hewa mêja esrê kir ku kengê mêja mexribê bê. Welî welî hûn piştî nimêjê hewa nimêja xwe qedan hûn bimînî hûviya nimêjik de. Carna jî li mizgeftê de jî hûn mînî bimînî hûviya nimêjik de. Fezalikumur ribat. Ez ji hewa re bêjim eva he ribat e. Ribat mana çi ye? Yanî sewabik daîmî ye. Sewabik xêrik daîmî ye. Fezalikumur ribat. Eva he ribat e. Ribat mana wê çi ye? Yanî du manayê vê hene. Maneyek ya ev e, ev girêdayîn girêdayîna bi îbadet va. Ev girê hûn xwe bi vê girê didî bi îbadet va. Yanî îbadeta hewe dibine dibi daîmî. Ev maneke. Mana di jî ev rîbat e. Rîbat mana cîhad e. Mana nûbeta nûbeta hemberî dijî dijmin e. Yanî ev çawa li dijî dijmin hûn mesela nûbetê bigirî, qarşî dijmin hûn nûbetê bigirî, cîhadê bikî bo re, ev xêra wê gelek gelek mezin e. Ev jî ev in em bîjî ev jî rîbat e. Yanî li hukmê cîhadê dane, cîhada kofra daye. Malum em û cîhadê bi kofra re nake lê belê mû cîhadê bi nefsa xwe re dike. Û nefsa xwe dişkêne, dijminê mezin zaten nefsa wan e. Rewahu Muslim, ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 1060 1060 Ve an Ebî Seîdin el-Xudrî radiyallahu anhu Ji Ebû Seîdê Xudrî hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, Anin Nebiyî sallallahu aleyhi ve selleme Ji Pêxemberê Xwedê neqil kiriye wî, Qale, gotiye Pêxember, Îza re'eytumur recule ye'tadul mesacide feşhedû lehu bil îman. Wextê hewe zelamik dît, hewe mirovik dît, çayîna mizgefta ji xwe re kiribe adet. Yanî ji xwe re kiribe adet qet nafewitîne, yanî elluh qelbê wî bi mizgefta vaye û yanî ji. Xwe re ke î'tiyad û yanî diçi mizgeftê daîmî, feşhedû lehu bil îman, hûn şehdebîniya îmana wî bidin. Hûn şehdebîniyê bidin ku alî şehdebîniyê bidin ku ew însanek mirovek mu'min e. Qal Allahu azze ve celle çimku Rabbul Alemîn hûlî gotiye, Pêxemberê Xwedê vê ayetê neqil dike, Innema ya'muru mesacidallahi men amene billahi vel yevmil axir. Inceq ew kes in, ew kes in, ew kesê mizgeftên Xwedê, malên Xwedê me'mûr dikin. Yanî çawa ava dikin. Bo ev avatî jî du ava çêdibe, mû mesela bîna a wê ava bike. Mû bîna a mizgeftê, mû mizgeftê ava bike, mû mizgeftê çêke, înşaata wê çêke. Ev avakirin ke û avakirina te jî mû tîrcemaet bike. Mû biçe mû bi cemaeta wê mizgeftê çimku cema mizgefta pê cemaet cemaeta wê tune weke mizgefta xerab e. Çi xerab çi ava ferqa wê nake. Ha çi ayeta Quranê dibêje çi? Ew kesên mizgeftên Xwedê, malên Xwedê ava dikin di ava ew inciq men amene billahi wel yevmil axir inciq ew ava bikin ew ê ku îman bi Xwedê anîn, îman bi roja axretê anîn. Malime wextê mirovê dewama cemaetê bike û qelbê wî girêdayê bi cemaetê ve bi mizgeftê ve be, ew wî mala Xwedê ava kiriye û kesê mala Xwedê ava bike ewî îman bi Xwedê û roja axretê aniye lewma ava dike. Rewahu Tirmizî ve qale hedîsun hesen. Ev hedîsa he Tirmizî neqil kiriye, gotiye hedîsik hesen e, yanî qenc e, saxlem e, ne zeîf e. Ev behsa he bi xilas dîsa em dîsa behsek biçûk e lê belê aydê vê behsa mezin e. Babu fedl intizar selatî mûn bimîne hûviya nimêja paşî. Mesela mû nimêjê kir mû bimîne hûviya nimêja piştî wê. Yanî mû binim bi muntezirê nimêja pê ya ma kirî de. Hedîsa 1061. An Ebi Hureyrete radiyallahu anhu ji Ebu Hureyre hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, enne Resûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme qal, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu ve selam hûlî got, La yezalu ehadukum fî salatin ma damet salatu tehbisuhu ve la yemna'uhu en yenqelibe ila ehlihi illa salatu. La yezalu ehadukum fî salatin. Yek ji hewe bi timî nimêjê de ye. Bi timî ser nimêjê ye. Yanî we heçku ser nimêjê de. Ma damet salatu tehbisuhu madem ku nimêj wî digire. Yanî ew ji bo dibine hîvya nimêjê. Madem ku ew hîvya nimêjê de ye, nimêjekê de ye, ew heç wekî nimêj ser nimêjê de. La yemna'uhu en yenqelibe ila ehlihi illa salatu. Men'a wî nake bifitile bal ehlê mala xwe ve, bal jin û zarokê xwe ve, inciq nimêj. Nimêj men'a wî bike. Bêje wela ez nimêja min mija merxebê kir, eya eşayê jî nekim e naçim. Min an mija nîvro kir, heta ya esrê jî e nakim ez ji mizgeftê dernakevim. Yanî kirina nimêja piştî wê wî men'a dike biçe mala xwe, ew heç wekî nimêjê de. Yanî ne li nimêjê de jî be, mizgeftê de jî ew heç wekî ser nimêjê de welî xêr wê tê nivîsandin. Muttefequn aleyh, ev hedîsa he Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine, Xwedê ji wan razî be. Hedîsa 1062 wê, We anhu, dîsa ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin, enne Resûlellahî sallallahu aleyh weseleme qal, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam hûlî got, El melaîketu tusallî ala ehadîkum madame fî musallahu lezî salla fîhî. El melaîketu milyaket tusallî dua dikin, selewata tînin, dua dikin ser kê? Ala ehadîkum ser yek şewe madame fî musallahu ellezî salla fîhî ma heta midetê ku ew dera tê de nimêj kirî li wî cihê de be. Em bijî ser sicada xwe be yan jî mizgeftê de be heta ku li wê mizgeftê ye yanî dernekeve Milyaket selewata tînin ser, yanî dua jê re dikin, îstixfarê jê re dikin. Ma lem yuhdîs, yanî heta ku destmija wî betal nebe, heta ku destmija xwe neşkêne. Wextê destmija xwe şikênan, dua milyaketa jî xilas dibe, diqedî. Teqûlu, milyaket dibêjin çi jê re, ça dua dibêjin? Allahumma xfir lehu, ya Rabbî tu wî bibexşîne, tu wî efû bike. Allahumma erhemhu, ya Rabbî tu rehma xwe lê bike.